Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bernama rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî di em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a bo wekî li vêrî giftogoyek bête kirin, çi ew giftogoya ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî, ev rûk hem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, Mamosta Mueyed Teyîb, çavdêrê siyasî û endamê xola berê Parlemanê Iraqê. Babetê me yê ev rûke dê girêdayî bîtin li ser tewerekê gelekî giring em bêjîn peywendiyên herêmê digel Bexda, peywendiyên herêmê digel Bexda çend bûyne egerek ku jiyana xelkê Kurdistanê berev em bêjîn qonaxên baştir ve biçît yan jî berev qonaxên xirabtir ve biçîtin. Lê dûrkeftina me çi çêbûye? Herêma Kurdistanê bi xwe hêz û layanên siyasî heker ê ku du bigirin dê çend bîte karta fişarê ser layanên derdor û taybet hikûmeta Iraqê bo yekî reş û jîn û jiyara Kurdistaniyan baştir lê bêtin. Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî vana dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hebît dê digel mamostayê hête gengeşekirin. Mamosta dest pêkî tu gelek xeratî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta em dê el wan em bêjîn gotinên duhî dest pêkeyn ewên Ebadî ku di ragihandineka Iraqî de gotbû heger hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî nafta xwe radestî Bexda hikûmeta merkezî biketin ez dê hemî moçê hemî fermanbera di wextê xwe de dem û bê kêmkirin. Ev e çi radigehînîtin? Belê, bi rastî jî Heyder Ebadî wekî ez niyasim ku serokê Lijna Darayî bi wextê me li perlemanî gelek carat li jinê de hindek gotin dikirin ku em dihêne hola perlemanî de rêkeftina bûyî di navbera hemiya de li wê rê tiştekî dî digotin. Yanî berî berî bêne di holê de tiştek bû piştî. Belê, ji bo wê jî ez ez ev gotine min bi xwe gulê nebûye bes madem te gulê bûye ya we gotî çi şêwe we gotibitin ez qet bawer nakim ku Ebadî em petrola xwe radestî wa bikin yan em wî pareyî bideyne fwana ew budceyê me pinêritin. Ez bawer dikim ew rêkeftinên me ya berî nike ku bo sala 2015 bi cih nehat, bi cih nehat jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi niyeteke gelek pak ji bo ku xweş wê sizayê budcebirînê derbas biket û rûpelekî nîve bûbû, çunkî Malikî çû wan hizir kir bi sanahîtir e digel êkî me gele nakokî di wan heşt salê Malikî hukûm kir digel Bexda bûbûn, bê baweriyek çêbûbû di navbera me û Bexda de. Wextê Ebadî hatî bêjin wana got em dê rûpelekî nîve keyn û ew bû gotî em dê hinde petrola xwe radestî Somokê beramber wê dê dihêtin. Yanî wextê gotî em dê 250,000 bermîla bo nimûne wana ji me xwest me gotî baş e. Heyvekê 230 bermîl çûn. Gotî na we we îxlala îtîfaqê kirî 20,000 kêm in. Rabo budce nehinart. Baş e her yê me cab daye gotî rast e bes hinde heyva me pitir jî hinartî me 260 hinartî. Em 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 ê dibêjîn me edert salê de vê dibigihete wê kemiyê ya ku 250,000 bes ev e bahanegirtin e ku tu bêjî hinde cara borî borî hate peqandin hinde cara xelalek dil bîreka petrolê çêbit yanî nike piştî hingê jî baş e. 250 me em rê keftibûn me 230 hinartin di rêka wa de. Bila bes parê bîsta bibirin. 230 hêdî bi deve. Boçî boçî di îtîfaqê hemiyê laxwe ket. Ez dibêjim ew çikçikek gihiştiye guhêt Ebadî ku xelkê Kurdistanê gelekî bêzar bûy ji hikûmeta xwe û hema hinde dê rabin vê hikûmetê roxînin, dê herifînin. Ev gotine di wê çarçoveyê de hatiye ku xelkê Kurdistanê biazirînin dijî hikûmeta herêmê. Ez bawer nakim ew yê rastgo bi tê de, egê yê rastgo bitin min guman nîne hikûmeta herêmê dê pêşwaziyê li vê vê lêdwanê ket û dê rêkara girte ber ku wisa bitin. Lê em zanîn ku Wezîrê Darayî çend cara Kak Şiyar Zêbarî bi xwe gotiye pirsa dana mûçeyî bo fermanberên Iraqê jî ya di gefekê de aya heger bihayê petrolê her di vî astî de ma hikûmeta Iraqê dê şêt heyva 6 û 7 jî mûçeyê fermanberê di xwe bide. Em tiştekî dî jî ji bîr nekeyn. Hikûmeta Iraqê ya şêt mûçeyê xwe bidetin ji ber du egerê serekî ê çi xizmetguzariya pêşkêşî xelkê xwe naketin. Hemî tiştekî rawestanî tenê mûça didet ya duhê jî tu bizane 12 milyarek dane Kurdistanê bo wa ma. Belê. Em zanîn ku menteqê Sunna, Mîsile, Diyale, gele cihê dîne li vê dirkê dîsa ew hemî berpirsyariya ser hikûmeta Iraqê bû. Tu zanî bajarê Mîsil bajarê duê ye piştî Bexda. Hikûmeta Iraqê salane çend pare li medresa serf dikirin, çend li nexweşxana serf dikirin, ev hemî rawestiyayî. Ev ê wefra ku ji deverê Sunnî û ji Kurdistanê bo çêbûyî vekiriye ku şên mûçeyê fermanbera bijîn bi rêk û pêkî heta nike bidin. Lê ez ev ê gotinê heke rast bitin min bi guman nîne hikûmeta Herêma Kurdistanê, hêzên siyasî yên Kurdistanê her bo çi ne bi rêkeftin bo salekê ye. Vê salê dê rêkevin digel Bexda ku cêbecê bin. Bes tu çi dibêjî bo evê, bo mesela rastgoya Bexda? Çûne Emrîka, Emrîka gotî em çekî got rastewxwe çênabitî bidene Kurdistanê, diviya ti rêka me Rêka Bexda da bît. Bexda gotî bila bes em dê ti rêka we danê, lazim e hîn pişka wa bidenê. Wextê Serok Barzanî jî çûye Emrîka gotî rastewxwe bidene me, gotî me zemanatê tu wergirtîn. Ewa em tenê lîne Bexda dê gihete we heke negihişt şinîka. Herin bêhna xwe fireh kin. Em dê vê carê jî soza daye me Iraqê. Heke vê carê jî pişka ve bûwe nehinart, paş em dê rastewxwe bûwe hinêrî. Hat neve dîsa çek çû vêrê, nehêla ew çek bête vêrê. Ji bo wê jî tecrûbê rêkeftina digel Bexda ji damezrandina Iraqê heta nike. Ne ji ber ku em Kurd în. Welleh Kurd hemî gava niyet pay bûne Kurd. Çimkî Kurd şerekî giran ser Kurda bû. Kurd zerermend in di vêrê de. Kurda hemî gava bi niyeteka pak destê xwe yê dirêjî Bexda kirî ku rêk bikeve digel. Rojekê ji roja jî Bexda bi niyeteka pak digel Kurda nebû. Mamosta, cenabê te behsê hindê kir, berî vê gavê jî û vê gavê jî ku niyeteka durist û sax û selîm nebûye, lewma em bijîn ew rêkeftine negihiştine em bijîn çi derencamekê. Bû niyeteka sax û selîm nebûye. Baş e carekê em gel kom bûyn, duwa em gel kom bûyn û heta vê gavê jî kombûn ez bawerê me berdewam e û pitir zemînesazî jî tête kirin ku pitir kombûn hebin. Madem heta vê gavê çi niyetê safî nebûyne, Kîlkê tirsiya em çi bikeyn ku layenek hebît dadwer bîtin, bêjîtin ez û tûy ne eve jî bête vêrê, heweyê hû gotiye yêk û du, hewe vê kir, vê kir, hewe vêk nekir bo reya giştî, bo cîhanê diyar ketin ku ez ê xelet im, ez pêgîriyê pê rêkeftin nakim yan tu pêgîriyê pê nakî. Heta vê gavê ez bêjimê filan em bêjîn he Bexdaya, Bexda jî çawa em xwe heq dikeyn Ew jî wisa xwe heq diketin me neheq ket, me layenê sêyê nîne ku dadwer bîtin. Ew bi xwe ev rêkeftinên me, serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê her rêkeftin wextê digel Bexda dikir. Ez zanim gelek caran di wa mifawazata de, danûstandinê de rexne çûne hikûmeta me. Gotî pawet gotî em ê di rêkeftîn ser maddê 140 dê cêbecê ket û nizam çi. Rexne çavdêrê siyasî, rexne li serkirdayetiya me, li ser şandê danûstandinê me kirin. Gotî hîn têne xapandin bi sozê zarekî. Bele, tiştekî em bijîn nivîsî nîne. Ve tiştekî nivîsî nebû. Wextê cara duwê Malikî hikûmet pêk înay 2010ê, manê çend cara hate Hewlêrê. Di wî wextî de Yanî min ez baş agehdar im tu wan kombûnê ku hemî hêzê siyasî em Bexda wextê hatîn digel cenabê serokî me kombûn kirî we kaxesî nader gotî ev e îmza Malikî ye we hingê xelkî digote me hîn têne xapandin bi sozê zarekî e gotî vê carê ev ya nivîsiye dîsa jî pêgîriyê pê naket. Layenê siyê cenabê te behs kir tu got tiştekê ew jî. Kurda ew jî tecrûbe kir. Gotî ji niha pê ve zarekî fayde naket, nivîskî fayde naket, bila layanê siyê bit. Layanê siyê xwe distorê Iraqê ne bes layanê siyê hema Emrîka biryar da û em jî kom bû û di wêrê da û çavdêrê hemî tiştekî bû. Layanê siyê di kengî yê yê bêjîn yê fayde bit rolê xwe bînitin. Wextê vêca hêzeka wisa hebitin ku bê bêjî tehdîd ketib şerî. Hîç hêzekî jî layanê siyê Neteweyên Girtî ne, Iraq neket jî di çi lê ket? Emrîka ye, ji xwe Emrîka nahêt bo me şerê Bexda bike sera Sera me. ku rêkeftinek diyel me bi cih neînaye. Bes çêt bo raya giştî jî diyar ketin em bîjtin ev rû Bar bike, e, raya giştî dizanit û raya giştî ev welatên Ewropî ev ê ku bêjin nike pişt piştevaniya me dikin û gelek ji wa biryar da rastewxo çekî pinêrin, geleka biryar da rastewxo rahênerên xwe bînine Kurdistanê. Ewana wana zanî ku Bexda rastgo nîne, Bexda bêjin rast nabêje tu digel wa wextê dibêje tu hîn çekî pinêrin em dê radestî wa keyn. Bo raya giştî ya diyarbûyî kanê Bexda çend ya rastgo ye. Bêje ji ber hin an çend ya ne rastgo ye. Bêje ji bo wê bo heke bo ragihandinê bi tu raya giştî ez bawer dikem raya giştî digel me ye û dizanitin ku Bexda ye soz û belên û peymanê dixwe bi cih nayîn. Zor can e. Mamosta, em pêdivî kê ne em gel rînîn? Em pêdivî Bexdayê ne em gel rînîn, seredana wa bikeyin? Yan jî em pêdivî li her welatekê dî yê derdorîn ku seredanên me bi wêrê hene, şandên Herêma Kurdistanê bo her welatekî bîtin, em pêdivî kê ne? Kêşa me digel kê ye? Ew bi xwe min min çendîn cara di dîdarê di xwe yê telefizyonê de yê di rojnama de min behs kiriye Kurda take karta fişarê li ser Bexda êk rêzî û êk helwestiya hêzên siyasî yên Kurdistanê ye. Wextê pêgeha te ya bi hêz be tu dişêyî tiştê xwe li ser wana bisepînî. Wextê tu yê lawaz bî hêzê siyasî Rêk nekevin Kurdistanê, ewî wextî ew vê bi derfet zanin ku planên xwe ser me de derbas bikin. Ji bo wê jî Kurd pêtivî êk heke êk helwêst bin û ji dil hindeje gelek cara ragihandinê de êk helwêst in bes werîne peyamê jêr bi jêr dene Bexda. Yanî ez ez dîr nabînim Ebadî rast gotibit wextê gotibit hindek serkirdêt Kurd Peywendiyê bi me dikin, dibêjin em ne digel vî helwêstî ne vê ku hikûmeta herêmê û eva referandûmê û eva wê. Yanî ez nizanim kî ne bes ez dîr nabînim ev ê axiftina wî ya rast bitin ku ku wisa bitin. Ji wê jî heke êk helwêstiya Kurd a yanî biyaniyê dibêjine me va bû êk bin. Ev e serokê Emrîka û yê dî û Ewropî û xirê dibêjin. Bîdne ser bor jî hene lêk vekirinê de. Heke heke em em êk helwêst dibîn çi cara Bexda ne diviya ne çiya vê digel me biket. Wextê bereyê me yê navxweyî pirt û belav dibit, terawbera dibit, lawaz dibitin ew jî hingê hêztir digel me taxin. Zor çin. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta û vegerîne me. Kak Nîwar êvar baş. Êvar baş serê xwe ser baş ka gel li Serçavên min zor zor spas. Xêratina mêvanê te kem rastî rastî bernamekê bi herê pêşkeftiye ev bername êvara baş. Memnûnê te me kerem ke kak Nîwar. Spas. Sebaret Bexdayê heta çendkî em çok berê xwe bikeyne we yanî berê xwe bikeyne vê hikûmetê yanî wela eyb e hikûmetekê pêşê ne bi şabê xwe xizan kir belkî dijî ne digel Bexda bila bi xwe digel xeyrî Bexda muamelê bikin boçî em îro gel Bexda yanî îro gel Bexda bikin. Bes em pêk ve girêdayî ne yanî em heta vê gavê herêmekî navbeyna em bijîn navbeyna Iraqeka ê girtî dayîne me serbexweya xwe wa wisa nîne ku em bijîn em em bijîn dewletekîn kak Nîwar me vêt nevêtin mesîrê me digel Bexda ye. Û kokê bilbil wekî dijî yanî ci hêlêt me kes nema Kurdistanê de kes nema êdî yanî kes nema ku û çi hikûmeta me xwe li ci hêlê vê gavê nakete xwe nizanim hikûmetê vê kes nemîn ke Kurdistanê niza ku oye kêmterxemiya hikûmeta me vê gavê çiye û nizanim ku sebeba çiye. Ez memnûnê te me kak Nîwar bo çûna te gihişt. Me peywendiyeke dî heye hevalan. Kak Behzat êvar baş. Kak Behzat fermo. Fermo kak Behzat. Kak Behzat em guhdarê te ne. Alo. Kerem ke bira. Dem baş kayt bil min. Baştir fermo. Kayt bil bil me pisyareke hey ji mamostayê. Fermo. Kayt bil bil xwe bêjim egerê lawaziya Bexda li gel me û wekî bêjin ewî dê bi axiftina me nake egerî ez danim ku em piştî hevpeymaniya Kurdistanî ya wekî ne ne wekî berê hêtî nema. Heyna kurt û kirmanc navmaliya kurdî ya lawaz bûy. Belê. Belê. Hema her ev pisyare bû. Memnûnî cenabê te me. Me peywendî? Belê. Mamosta, kak Nîwar, ez barê me gelek ji biradera jî vê gavê heker xûb têlefonê jî gel me daxil nebin bes cade gele cara jî wed bêjî yanî bîjtin heta kengî em dê bi Iraqekê ve girêdayî bîn ku mesîrê me ev bît ev rûke wisa me bîn tu bet sibahî yan ewê peyva wekî ku duhî gotî em dê moçê herêma Kurdistanê din heker nafta xwe radestî Bexda biketin em bijîn wekû cenabê te amajê diket belku ev e fêlek e cada kurdî pitir azirînît bû wekê ku em bijîn hindek karên mezintir û û Bine karteka diya fişarê li ser Herêma Kurdistanê. Tu dibînî ev e boçî heta vê gavê em girêdayî herê girêdayî hikûmeta Iraqî ne. Yan jî em dê her pêve bîn heta em nebîne welatekê serbixwe çimku em herêmekî nav Iraqekê de. Belê ew bi xwe ez ez digel hindê me ku bi rastî jî Kurda ne li Iraqê, ne li Tirkiye, ne li Îranê, ne li Sûriye Çi paşeroj nîne heger girêdayî bin û di bin destê wan dewletê tê de bin. Êdî ew demokrat bin, îslamî bin, sosyalist bin. Yanî di van eve eve sedsal e ser Sykes-Picot ve derbas dibit û ev dewlete çêbûn û em hatîne parçekirin nav de me nedîtiye. Kengî rewşa Kurda baştir bûye? Wextê Kurd bi hêz ketîne. Beyana yazdey Adarê heke şoreşa Kurdistanê ya bi hêz nebû. Çi car Bexda beyana yazdey Adarê mor nedikir û hemî mufawazatê diyê dibûyn Bexdaya mecbûr bûy. Tirkiya heke mecbûr bibe dê belê dê diyel Kurda re. Bes ew hişta miletê wana ku ew in ew ê hikmetê jî tînne pêş. Negihiştîne vê qenaetê an negihiştîne wî astî Ku wextê tu bi mafê xwe şad bibî, çi zerara min nîne. Ew ser ew hiştayê tu wê hizirê de. Miletê tu wa e. Wisa hizir dike eger kurd bi zimanê xwe bixînin ev e te'daya li zimanê tirkî. Heke medrese bi kurdî bin ev e te'daya li zimanê îranî, zimanê farisî û erebî. Ha ve mîsil gelek kurdê lê heyn. Qanûna zimanê fermî jî derke nehêlan medreseyeke kurdî Xwe piştî Saddam jî ketî. Nehêlan medreseyeke kurdî li vêrê vebin. Eve eqliyeta va mileta ye, eva eva em tê de em digel wa dijîn. Ji ber hindê ez dibêjim ew geleka baş e. Referandûm, armanca referandûmê çi ye? Gelek cara hêzê siyasî, hinde cara nakokî wisa dijwar dibin nav berê wana de. Te dibêjit eve daxwaza hizbekê ye, serxwebûna Kurdistanê. Yan siyaseta partiyeka destnîşan kiriye. Ew li vê dikê heke referandûm çêbitin dê reya xelkî zanîn. Ka xelkê Kurdistanê piraniya piraniya wa divêt serbixwe bit yan ne. Ji bo wê jî her asteng astenga bêxîne di rêka referandûmê de ji kî layî ve bit tiştekî baş nîne. Referandûm em dê pisyara miletê xwe bikin we çi divêt. Paşînê referandûm ne ya îlzamî ye, yanî piştî em referandûmê dikeyn mana wê nîne ku hema dê yekser dê elan keyn Kurdistan serbixwe ye. Ew hîngê dê vêca zemînê xweş ke. Bes ka kî serokê herêmê yê nike yê paşerojê yê piştî 20 sal dî wextê biçitin derfet bihêtin ku Kurdistan bibite dewleteke serbixwe Dê bêşte xelkî miletê me ew divêt me ew diye kirî referandûma kirî filan salê rêjeya ku deng day. Ha me hingê referandûmeka ne fermî jî kiribû bes gelek ji siyasiyên me îşaretê pê dikin ku hingê 98 sedê di xelkê Kurdistanê 2003 yê de bû. Dengê xwe da serxwebûnê. Ev e dê weke helwêstê siyasî yê Kurd beramber Ewropa Pês êxit. Paşînê, tu zanî hinde referandûmê li hinde erda çê dibin, miletê wa serxwebûn neviya. Em zanîn Quebec çêbû, ew herêmeka Frensî ye di nav Keneda û li wêrê çi tezwîr jî nebûye, welatekî demokratî ye, dewleta qanûnê ye. Hindek hêzê tu wa gotî me serxwebûn divêt. Hindeka got me nevêt. Got dê referandûmê kên. Evê deng dij day. Pitir bûn ji evê dengê ku ku Quebec serxwebûna xwe wergirtin. Skotlenda. Wana jî referandûm kir. Piraniya xelkê wê ne digel serxwebûnê bû. Got em dimînîn parçeyekî ji Brîtanya. Ji bo wê jî wextê hêzeka siyasî dibêjte derve. Me divêt em bibîne dewlet, dêstîna dê ser çi ket? Ew dibêjit îhtîmal ev e jî wekî ko bikin, wekî bijin Skotlenda ne hema hêzekê divêt, ne hemiya. Bes wextê referandûm çêbû ew netîce. Hemî hêza dê wê gavê bê çona we Mesela 80 sedê ji xelkê Kurda Kurdistanê gotî me serxwebûn divêt. Hingî her siyasiyekê Kurd wextê ji derve daxwaza piştgiriyê diketin bo vî bo vê mafî dê piştgiriya me girin çimkî dê îstînadê ser wê referandûmê ket. Mamosta dê va her du peywendiya jî wergirîn û vegirine ve. Mamosta selam êvar baş. Mamosta selam heker kerem key. Seydo êvara te bes dîno xêr bît. Zor zor supas baştir fermo. Xêr olma Seydo berêz keyn walla min her çende pisyore ko pê hey. Kerem key. Belê spas. No beyno me û Bexdo co yo xûş e û cino nexûş e û îhlamê yo xûş bîtin û bin îhlamê ve jî hindek tiştê cî hey. Belê. Min pisyora ko Seydoyê erê eceben ew wek çavdêrekê siyasî. Belê. No berê xwe de tevî miletê Iraq û Ehzûbê di dest nexûşe vêt ku nekevine berêk neşên neşên vê êkbûnê mikum bikin do bişên eleqetê me digel Bexda xweş bin. Erê ew hevalê xwe ev tebeqo meselen yê rewşenbîr wek çavdêrê siyasî no bêne babo filan hizbê tu neheqî de digel vê hevalî pêk were do Belê. Dengê te qet kerem ke mamoste selam fermo. Serço hema ev texwa rewşenbîr manaşên tehekimê te do bikin ko kî ne ehzûbê vo mişkilo bo vê alemê vo vo xiro çetken û ez sipasîya we dikim. Memnûnê te me zor zor spas. Ez bawerê me babê Lanazê bû digel me. Heker ma. Seydayê bar baş. Baştir serçavên min. Xwedê selam Seyda ez Ev reya min ez bêjim peywendiyê me digel Bexda dê herit lawaz bin Seyda. Eger çi ne? Seyda yanî wekî îngilîzî bêjin rasîzma li defahî, unsuriya li defahî em nevên. Belê. Xwedê Tirka jî em nevên û Sûriye jî em nevên û Îranê jî em nevên. Yanî heta kengî bes me hêvî me hêviya keş mezinê me tenazilê bo yê ku dikin hemî birayê têkin. Belê. Ez memnûnî te me babê Lanazê. Belê. Mamosta, Kak Behzad her behsê hindî ketin nav maliya kurdî, mamosta Selam jî her behsê hindî diketin, yanî babê Lanazê her behsê hindî diket, yanî biştin ev welatê ku em evrûke dabeş bûyîn ser hîç layekî em neveyîn hemî unsurin û heta dawiyê. Lê li vêrê me jî behsê hindî kir ku ya fere nav maliya kurdî em bêjîn bête rêkxistin. Lê mamosta Selam bêjîtin. Ew ê neşên nav maliya kurdî rêk bêxîn. Em dê çawa şên xwe digel Iraqekê yan Sûriya yan Îran yan Tirkî gel war rêkêxîn. Dostekê bi xwe çikîn. Em me ê ku du nevêt. Baş e li vêrê kî bêt? Maqûl em vêrê jî bijîn layanê sêyê bila bêt. Tu zanî ha eve ye mesele em bijîn miletê me bi rastî miletekî hişyar e. Ev hawwelatî yê ku peywendiyê bernameyekî wisa dikin çê dibît. Ma em nizanîn kî ne bes çê dibit ne postekê siyasî hebe. Herêkê ji texekê ye. Herê ji texekê ye. Bes ew ew yê ji zanayekî zana baştir dermanî dibînin bo kêşêt me. Miletê Kurd hemiyê dibêt ev hêzê siyasî kom bibin, rêk bikevin. Min carekê dîsa her dîdarekê da min gotî Xelkê me gele pê tê şit moçe nîne. Yanî hindek kes çêdibitin, hemî bi xwe wefirek hebitin yê şêrkê Mezêxît dijî. heta hedekî. Bes hindek kesa bawer bike tiştek nemaye. Yanî bes min got wellahî heger rojekê ev serkirdêt me yê siyasî hemî pêk ve ser mêzekî an beramber cemawerî rawistin û hemî pêk ve xelk we her pênca şeşa pêk ve bibînin. Bêjin xelkê Kurdistanê Em evrokeyê di rewşeka tengav de hîn miletekê xwe ragirin we berî nike tehemil geleka kirî. Tehemila vê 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 tengaviyê û vê giriftariyê jî Şela dê ya ber kurd bît. Û em hemî pêk ve ha, em hemî pêk ve sozê bideyn em dê kar keyn ji bo ku ev çareseriyekê bo va kêşa bibînîn. Welleh pênc heyvê dî jî Mûçe wernegirtiba kesê kesê xwe nerazî nerazî nedikir. Yanî eve eve kêşeyek e. Hevalekî ji wan a gotî bila texa roşenbîr bêjte siyasî ye. Babo siyasiyên me roşenbîr ev çi hesab dike? Ew dê goyê xwe dene me manê ev ji me baştir dizanin. Xwezî wisa ba ma ev em ê dibêjin televîzyonê da gulê ye. Ne bes goyê xwe bide bila goyê xwe bidene xelkî ne bes axiftina roşenbîrî. Di hemî dinyayê serkirdê siyasî goyê xwe didene miletê xwe ka miletê wa çi divêt, berê xwe didenê miletî daxwaza miletî çi ye, Siyaseta xwe li gor daxwaziyêt miletî peyrew dikin. Dizanin siyasiyêt Kurd hemî zanin ku ku miletî divêt ev hêzêt me yê siyasî rêk bikevin, êk dest bin, êk helwêst bin. Lê bes guhê xwe nadenê. Zor car. Mamosta em dê vê peywendiyê jî wergirîn. Kak Berevan nêvar baş. Kerem kerdo. Kerem ke tu kerem ke kak Berevan te peywendiya kirî. Fermo. Kak Berevan fermo. Tu çawa baş î bira? Memnûnê te me tu baş bî fermo. Siheta te? Wellahî gele baş im fermo. Dest xweş li bernamê te dikim. Zor supas fermo. Belê. Alo. Belê belê min haşteye kak Berevan fermo bira. Tu sere ka el seriya. Kerem ke. Başa biçexte Bexdad biryarekê didin û bo û Belê belê. Bira Bexdad biryarekê dit û bo mesulê me baş bet ê ku ê çareser dikin hema gel qani'an. Bes eke bi wan xirab bin boçî eve pêgiriyê nakin? Yanî heker Bexda biryarekê bide kî çare kî pêgiriyê pê diket? El serê hema teblîx dikin eve. Em. Û çi wextê ew dike bi wan ne baş bit ew teblîx nakin. Ez nizanim niza ez tênagihim kak Berevan heke tu bûn pitir rûn ke yanî tu dibêjî heker Bexda biryarekê bidet Herêma Kurdistanê tetbîq diket. Ne dibêjit boş tetbîq nake. Bûyetna baş bit ew el serê teblîx diket wekî hemî tişta. Wellahî ez nizam ez tênagihim heqet heta vê gavê ez tênegeştim ez lêborîn ji te dixwazim dengê te hind xweş nedigeşte min ez lê kak Ebdulayî wergirim hêvî dikem tu dubare bişê peywendiyê me bikey pitir me tê bigehînî kak Ebdullah êvar baş. Êvar baş te xweş e. Serçavên min zor zor spas. Belê bi xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Belê min vêre du pirsiyar pê hene. Belê. Belê pirsiyara yekê başe hetaneke nûnerê Kurda çûne Bexda, başe hetaneke bû jê tiştekeke çênebûye, ne şêne bûdceyê wê rewane kin, ne şêne kêşeyekê hek çareser kin. Belê. Û pirsiyara duê jî madem peywendî di navbera herêmê Bexda de hin nexweş in, ser çi binema pêşmerge dê pişekdariyê operasyona Misir de ketin. Navbîne eger pişekdarî kir û ez pêşbîna karesateke mezin dikim. Belê. Ez memnûnê te me kak Ebdullah, em dê kak Mihemedî wergirîn. Kak Mihemed fermo. Alo. Kerem ke kak Mihemed. Ev demê te baş mamoste çawanî baş î? Baştir fermo. Xêrhatina mêvanê te jî kemî hêja mayê teyb. Zor zor spas. Xêr bê ser çava. Belê mamosta dor babetê te ku peywendiyê Herêma Kurdistanê digel Bexda. Belê. Ez xwe digel hindê me ku peywendiyê me digel Bexda zor baş bin. Belê. Boçî? Çimkî bo feqîrî baş e. Eger peywendiyên me digel Bexda zor baş bin bo feqîrî zor baş e. Çimkî mûçeyê me Yê pêşmerge, yê fermanbera hemî layê Îraqê ve têt. Bes eger bo feqîr a mamoste bes bo zengîn e nexêr daxilî baştir e. Çimkî zengîn dê ew deste û ew dê deste û feqîr dê mînte weste mamosta. Belê. Wêje hêvîdar im ku peywendiyên me gel Bexda zor zor baş bin. Zor baş e, zor zor supas bo te kak Mihemed. Mamosta, cenabê te behsê hindê kir ku referandûm tiştekê zor tebîî ye û vê bête kirin yan jî herêk dê reya xwe de tiştekê zor tebîî ye piştî hingî wextê derencam jî hebû em şîn zemînesaziyekê bo çêkein paşî bijîn evê çendê rabigeyîn ez jî digel hindê me zor tebîî ye referandûm hebîtin em ji layekê ve bêjîn dê referandûm hête kirin û ji layekê dijî ve Ez bawerê me heta evroke jî wefdekê Herêma Kurdistanê digel Bexda kom bû. Enî tu nabînî eve du tiştên hev dij in. Tu yê dibêjî ez dê referandûmê kem bo wê yekê min serbexweya xwe hebît, min sinorê xwe hebît, min hemî tiştekê cuda digel te hebît. Ji layekê dijî ve em ê dibêjîn dê kombûnê me berdewam bin. Her çende ez jî digel hinê me ku me kombûn gel berdewam hebin û birader. Yanî eve du tiştê hev dij nînin digelêk. Ne, tu zanî ew xwe yanî hatinûçûna Şandê Kurdistanê bo Bexdayê hatina wa bo vêrê em bibîne dewleteka serbixwe jî dîsa çendîn sal me pê divên ev danûstandine bêne kirin. Çikî em sed sala pêk vebûyne gelek tiştê me yê nafêk de hey meselen dê bêjîn ev e Sedda Mîsilê. Sedda Mîsilê. Kî dê lêk veket? Dê navbeyna me û wa da bit. Gelek kêşê diyê te hên seda Derbendîxan bijîn heke ew avê bernedin dê ew zeviyêt erebayêt ku ji heta Tikrîtê ew hemî ji Kerkîkê wê ve yanî dê berdewambûn hebit ev nabêjin qetî eya ku nav dewleta de du dewlet ku hema dê jiksil bin wekî çawa Îsraîl û piraniya dewletêt erebî ne em dibêjin dê ev peywendiye mînin. Eva dî jî yê dibêjine Bexda. Ma em sala 2003 serkirdêt me çûn, welahî bi niyeteka gele pak ku di Iraqeka nî ava keyn û me baştirîn kadirê xwe hinarte Bexda. Hemî vî wextî hêza du ew du hêzê serekî hebûn Partî û Yeketî çûne wêrê. Tiştekî ji wêrê bihêvî bûn lewayê behsa referandûmê dikin. Yanî heke Bexda bijîn ev sê pêkhatê di Iraqê Ev e rojekê rojeka dî jî min televîzyonê de behs kir, sefîrê Swêdê pisyara min kir gotî kêşê di rîşeyî yê di Iraqîya û miletê Iraqê çi ne? Min got kêşên me me Şîeyê teyn, Sunneyê teyn, Kurdê teyn. Hindî Şîe ne divên dewleteka hawşêweyê Îranê Iraqê bike ne dewleteka wisa. Wîlayet Feqîh hebin û nike jî pîçekî wek Wîlayet Feqîh e. Merce'ê wan a Ayetullah Elî Sîstanî wextê biryarekê didetin kes jê dernakevin. Min got Şîa divêt Iraqê bikene dewleteka hawşêveyê Îranê. Sunna divêt adilekê mistebit ew vedibêjin. Diktatorek hebe çikî bes di rêka wî diktatorî de şên eqeliye ne, şên sayterê ser Iraqê bike. Min got me Kurda dewleteka medenî ya demokratî divêt. Ev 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 boçûnêd me her sêka hindejêk dîrin ruh û rîşal da jê ceribin nagihine êk. Yanî wekî darekî li vêrê êkê li vêrê gul pêt wê nagihine êk jêk dîrin. Em nikeyê welê hatîn. Ji bo wê Kurdê dibêjin dê referandomê ket. Bes dîsa jî her carê dibêjin heke tu bihê kêşa maddê 140 em çareser bikeyin û budceyê û vana anike Bi rastî jî heke Ebadî firsete bo bi wan a. Ndeca em bijîn firsete em bibîne dewlet bijîn zirûf harîkar in bo me. Nike jî firsete bo Ebadî ku bijîn evê webket ku careke dî Kurd berev Bexda biçin. Yanî re'ya min hege Ebadî hema bo heyvekê madem pare hene wa berê yê me çûn ku pare hîne. Bo heyvekê budceyê Herêma Kurdistanê firê ket. Wezîrê me yê darayî bijit rast e gehiştine me. Welayî hikûmeta me êdî miletê me qebîl naket hikûmeta me neçit rêkeftinê digel Bexda biket. Bila we biket, bo heyvekê tecrûbe biket. Bêjit ev em hinart Herêma Kurdistanê paş nefta xwe wextê tu difiroşî parê me bi zivrî nebe. Hingê dê dilê xelkê Kurdistanê bolayê xwe vekêşit. Bes em her royê dibînîn payê dibijit em parê genimê genimê Cotyaran. Cotyaran nadeyn. Hê ku mirîşkê di Kurdistanê evê hatine Iraqê başe tu çi ji Berazîl tînî bû çi eve yê Kurdistanê ye tu bû nayînî. Di vî şerê DAIŞ de em zanîn ne ku çek çek neda me belku ew çekê xelkî bi xêra xwe jî bo me û wat hinart ew tişt jî nedida me. Yanî şerê DAIŞ de Ku ku gefe li ser hemî Iraqê. Heke di wêrê de Iraq harîkariya me nekiribit ku ew bi xwe ya tenga ve bajarê wa yê dagîrkirî bûne gef li ser Bexda dê kengî di zirofê di xweşiyê de dê Filistîniya me ket. Bes pirsiyarek hevalekî ji wan a kir gotî em çi mecbûrîn Mîsil azad keyn. Belê belê yanî hêzên pêşmergeyê bo çi diçin Mîsil azad ken û rewşa me ev e Tu zanî çawa em nebû Ebadî çîn Mîsilê bijîn şerê Mîsil keyn. Wext Mîsil 40 50 kîlometra ji Duhokê dîr e. Mîsil ji Hewlêrê gelek neya dîr e û ev e gefe li ser me. Em rast e em gelek car em ê pêş alemê ve şerî dikeyn, pêş cîhanê hemiyê ve nexêr em ê bi xwe şerî dikeyn. Emrîka çenda dîr e ji wêrê yê dibêjit DAIŞ Mîsil da bin gefe li ser emina min a qewimî. Yanî DAIŞ xeter e li ser Emrîka, li ser Almanya, li ser Finlanda, li ser Ustralya. Bes gelek cara jî dibêjin ev e siyaset e, bo wê yekê em bijîn xelkî bi xwe bînin. Ne ew bi xwe ne wela ya mesele pê diêşin DAIŞ ya ya. Li Emrîka bî çima tirsiye yanî li Mîsil bî çima tirsiye li ser Emrîka? Wextê li Mîsil bit her cihekê terorê minazameyeke teror cihekê tena bû çêbû wî wî cihî de şêt pare bi dest kevin, şêt xelkêk bişte digel, şêt. Xelkekî pinêritin, ha em zanîn ev rike, ev pêlêt muhacira evê çin. Ma DAIŞ neşêtin unsirêt xwe digel wa pinêrit. Û ekîd nike hinartîne jî. Wextê cihekî amin bo munazameyeka îrhabî çêdibe, bo rêkxiraweka terorist, dê hingê dest û pêt wê jî dirêjtir bin û dê hingê şêt dirbêt wê jî dîrtir bêjin tesîrê bike. Zor. Ji ber hindê bi rastî xetere ser wan. Ji ya me em heke şerî bikeyên mîsil em ê bi xwe dikeyên çikî her roj hêrişê dikene ser me. Zor can. Mamosta her yek ji birader em bêjin behsê hindê kir ku baştirîn rêke çare ew e ku me peywendî hebin id gel Bexda yanî peywendiyê di me berdewam û berev xweştir ve biçin kak Ebdullah jî dibêjîtin Paşa nînerê di me bêjîtin çi kiriye bo me li Bexda heta vê gavê 40 endam parleman û heta dîmayê her kesê ku bi navê Kurd li wêrê û heta dîmayê bêjîtin bo me çi kiriye yanî gileyî li hindê ye. Me em neşêne çi bikeyn me me bes me li wê dirkê heker ez ê behs kem wa çar salê ku ez endamê perlemanî bûyme û wezîrê digel me û endam perleman em rojane li ser telefizyonê em taxiftîn Em rojane me me serkirdayetiya xwe jî agehdar dikir ku heve yê ho dikene hinê, eve li ber niyeta wa eve ye. Em ji bo wê jî em jî dibêjin me çi nekiriye li wêrê. Bes pa hêşta em parçeyekî ji wêrê em ê dibêjin bila hinde hewlê dî jî bideyin. Heta nike jî çi nebûye, dewra wextê me baştir bû şiya nike. Ne ku ez îdiayê nake em ji wa şexs baştir bûn. Bes ew keşûbayê me tê de kar kirî pitirî harîkar bû. Di wextê me de ji wextê wan hevalên me evêt ku ev rûke endam perleman in û wezîr in. Me me hîngê neşiya gele tiştî bikeyîn. Ma di wextê me de bû budce hate birîn. Sala 2014 budce birî. Sêzdê çardê birîn nedane me. Me neşiya çi bikeyn. Bes me serkirdayetiya xwe agehdar kiriye, me di telefizyona de gotiye ku ev e sitemeke li me dibitin, hind pê çê dibitin. Zor can. Mamosta em dihêyne ser rewşa navxwe û kartêkirina wê li ser civakê kurdî bi giştî û ser peywendiyên me jî yên em bêjîn gel her çar dewrên me û gel cîhanê û taybet jî Iraqê. Ev e bo mawê çendek e Parlemanê Kurdistanê ji kar hatiye em bêjîn rawestandin. Kar tê de nahête kirin û rûniştinên parlemanî jî weko diyar nînin. Ev e çend bûye egerek ku hikûmeta Iraqê yekem car bi çavekê lawaz sehkete me, derdor bi çavekê lawaz sehkene me, em xwe jî li xwe bêzar bibîn. Çunku parleman cihekê teşrî'î ye, cihekê herî mezin e, Ev e çend bûye egerek ku rewşa Kurdistanê ev rûke gelek nexweş e mirov bijît roj bi rojê ya xerabtir lê têtin bes tiştek e û înkar lê nahête Na na ew ew rast e. Me di axiftinê di xwe de behs kir min wekî heke miletê me bibînitin. Di vê vê giriftariyê de serkirdê me û hêzên me yê siyasî di rêkkeftîne û di muttefiq in. Wellahî dê azarê wî kêmtir lê hên, dê bêhna wî firehtir lê hêt. Û Bexda û Îran û Tirkiye û ka kî ne nevên xêra me nevêt ew jî dê hizreka mastir bo me ken. Bes wextê ev nakokiye di nav hêzê siyasî de hebit Parleman miletê me jî miletê me jî ev pitir diêşit, azarê wî dijwartir in û xelk jî bi çavekê kêmtir seh dikete me û her eveye keysa xwe dê li me bînin dê pitir êdî dişên pitir ew pîlanê dijî me heyn. Dê dê wana wana pal din ku pitir wa pîlana bigêrin. Ev e em em ew daxwaza hemî miletê Kurd e ku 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 bi rastî rêk bikevin. Çunkî ew nakokiyên navbera wa de neyêtin dêne bigehte pileya dijminkariyê. Û me çi çarê dînî ne. Yanî nike ez ez tiştekî bêjim. Heke ev hikûmet e Gelek cara xelk bêzar dibe ji vê hikmetê. Wextê te kêm maye? Ne ne dirist e kerem ke. Dibêjim heke xelkê me çi bedîlê dî heye bo vê hikmetê? Hindek dibêjine min. Dibêjin ev hikmete hikmeteka faşil bo vê hikmetê ho kire, va hizba ho kire. Ez dibêjim ev tiştê hîn dibêjin hemî rast e. Taban ew serkirdayetiya vî miletî dikene. Hemî guneh stoyê wa dane ew xwe jî dibêjin. Bes tu nikê vê hikmetê rakî. Ev hikmete nemînitin. Di me bedîl çi bit DAIŞ bê hindê ji vê baştir bit? Ne. Heşd Şe'bî û Ebadî bêt hukmî li me biket dê baştir bit? Ne. Pasdarêt Îranê bên û Îran hukmî li me biket? Ne. Cendirmê Tirka bên Tirk hukmî li me bike? Ne. Kewate me me bedîlê vê nîne. Em em mecbûrîn yanî ev e em û ev hizbe û ev hikûmete hemiyê di gemiyekê de di nav behrê de. Bes dîsa jî guneh ne di stoyê miletî de ye. Milet dîsa jî yê bêmûçe yê şerê xwe diket pêşmerge, yê bêmûçe yê dixtoriya xwe diket, mamostatiya xwe diket. Ez dibêjim hema bila hêzên me yê siyasî şerm ji xoragiriya vî miletî bikin û bigihine êk. Çi sebeb nîne negihine êk. Bes dî nizanim ez nizanim bo çî nagihine êk. Min min ê dîtîn yanî hemî mileta de çi milet evrokê hemî êk nînin ku bêjî hemî êk gotin bitin. Bes hinde pirsêd mezin de êk in. Em pirsêd gela mezin jî de yê bûyne dijî êk. Wella hinde cara mirov helwêstê siyasî yê hinde hizbêd siyasî yê di Kurdistanê wextê berê xwe bideyê tu dibêjî eve ne êk milet e. Tu di şiûrêkê evê di sê çar miletê dijminêd êk in. Yanî Swêdê jî ez ez Swêdê wek tecrûbeyek jiyam. Çar pênc hizbê tên dijî êk bo xîlafêt wa xîlafêt wa hebûn ser televîzyonê jî behsa êk û du dikir. Bes di dema yekê jî te dît ku mewqifê wa vana zan vana her Cihekê de hemiya jî digehî te êk. her hemiya jî berjewendiya Swêdê divêt û bexteweriya miletê Swîdî. Evêt me Yanî dijatî wisa ketiyê êk divêtin divêt ew devera yê dî lê nemînitin, wêran bibitin, nizanim hez diketin ku xelkê baş e heke heke evê dibêjin bila polîs îzrabê biket û pêşmerge cebheyî berden û mamosta neçine yanî eve eve mirovekî kurd e vê evê vê dibêjit hêzeke siyasî meqûl e vebêjit çîna bêjite xelkî Ku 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 vêt em berdewam bîn li ser xwe ragiriya xwe. Mamosta em dê va her du peywendiya wergîn heker me dem ma eve dî muhîk peywendî bin. Kak Azad fermo bira. Kak Azad heger kerem key. Dem baş kak Bilbil. Baştir se serê min fermo bira. Xêrhatina mêvan berêz jî dikim. Zor zor supas. Zor spas. Diyar e mêvanê berêz li xula derbasbûyî Belê. ya Parlemana Iraqê ku bi rastî ez kutla kurdî di wî demê de edayê wî ji baştir dibînim ku berêz wî jî ez bijim serokê Fraksiyona Kurdistanî bû. Niha tiştek nîne bi navê Fraksiyona Kurdistanî li Bexda bi dax be. Ev êk xelel in ku Kurd niha di vî xulî de êkgirtî nîne. Her kutlek her bêjin aliyên Kurdistanî li Bexda Dîsma berjewendiyên diyên hizbî tefrîhê di ragihandinê de dan. Ez bînim ev pirsiyarek bo mêvanê berez ku eger Kurd kutleyekî wekî li xula derbas bûy êk ba baştir ba. Du, pirsiyara duê ew e ku min vê kurdî eger demê bi şikdar bijî negirim. Yanî li Iraqê de tiştek heye bi navê destûrê 2005 hatiye danan ku mêvanê berêz jî gelek haydar e. Serokê Civaka Wezîran ku li xula derbas bû gelek caran min gotiye ku dawî bi navê dewletê qanûn ku eslan ne cîb ne jinî zî çi peywendiyek bi qanûnê ve nebû çikî ruhê qanûnê ew e ku îltîzam bi destûrê dikey ev bûna wicûda Nûrî Malikî di vî xulî de pisyar di vê de ku niha Ebadî Daxwaza çaksaziyan û pêkînana hikûmeteka teknokratî. Bes em ji bîr nekin hikûmeteka sêber li ser Ebadî de heye, ew e ku em şên bêjin bal yaxud kutleya Nûrî Malîkî ye ku neşet Ebadî gelek gavên baş babe çi çaksaziyan di nav hikûmeta îtîhadî bike çi li digel Herêma Kurdistanê û mana emsalê Nûrî Malîkî wekî Serokê Civata Bilinda Dadwerî ku Medhet Mehmûd e, gelek xwepîşander tên li Saha Tehrîr daxwaza labirinê dikin. Hesen Ebadî got we kiriye ku daxwaziyên xwepîşanderan cêbicê neke, ji ber hindê bûye sedem ku Muqteda Sedr çi roja bû dane. Biz ew e pisyar vêrê da kak Bilbil. Bûna Malîkî di saha siyasî de di vî quwetê de bûye sedem ku ew serkirdayetiya birîna bûdçeya Herêma Kurdistanê dikir. Yanî bi dax ve kak Bilbil bûna kesên wisa hikûmetên teknokrat nayêne pêk anîn. Ji ber hindê li her êk li saziyên ragihandinê kak Bilbil niha Wezareta Derve ji bal kesekî tê de rêvebirin ku ev edîle ve hatiye tesbîtkirin berê li bajêrê Berlîn şîrînî difiroşt. Kak Azad, Belê deme berev dîmayekê ve çûtin biraderekî dî serhêle û bi min vê bersiva hewe jî bête dan. Kak Enesî dê wergirîn. Zor zor sipas bo te kak Azad. Kak Enes kerem ke. Kak Enes fermo. Dem baş. Baştir se serê min. Fermo kak Enes. Dest xuşê te û berêz bêvanê gakem. Zor zor spas. Spas. Rastî babetê peywendiyên herêmê gel Bexda. Belê. Babeteke gelek şayîk e dîtina min. Belê. Yani ne hindik sanahiye. Belê. Gerê rastî nûke herêm jî ne herêm. Ne herêm ama teqrîben Şerq el-Ewsat hemî ya kawdanekê gelekê metrisîdar de dîtin. Em jî êkên vê coğrafyayê yanî em jê cuda nabîn û bi taybet Iraqê. Gerê taban mêvanê tê berê kêteş metvanê tên çimkû çar sal yê gel Bexda jiyayî wekû cenabê wî endam parleman. Lê bi dîtina min ez wekû însanekê hekû ne hemdê Belê belê belê. Ez bêjim hindek hindek bêjim me jî ezmanê devê me de me jê baxivîn. Belê. Lê dîtina min em û em û birayê te Ereb min gelek ew ê gelek çavpêkeftina da û li min negirin vê axiftinê ev axiftina bila ser me hesab bikin. Belê. Ereb nabîne birayê te. Belê. Em dibiya cüreteka ji vê pîçek mastır deyne xwe. Carê ez daxwazêş Berpirsê me dikim, cenabê Serokî cüreteka biçeka mastır dete xwe, vê xilmetê biçek zî bi serek ve bînin, îcar çi bi serê me de hat û çi bû me ma. Belê, memnûnê te me. Her roj zincîra ya bi zincîra berdeme te dê tirkî an ne? Belê. Memnûnê te me kak Enes zor zor supas. Mamosta kak Azad pesna cenabê te diket heqîqetet xûla borî de. Bi kurtî min divêtin cenabê te bêjtin ê hebûna Em bêjîn lîstekê bi navê Lîsta Kurdistanî çend da baştir bît ev rûkew da karatir bîtene di nava Parlemanê Iraqê de. Min hay jî hebû yanî Kakî Azad axiftinê wî de diyar bû mirovekî agehiş rewşa siyasî heye û çavdêriya wek çavdêrekî siyasî wî jî mutabeeya kirî hemî tişt zanin. Tiştekî bû Kakî Azadî bêjim wextê me Hikûmeta Herêma Kurdistanê partî û êketî bû. Belê. Goran, komele, yekgirtû tê de nebûn, muaraze bûn. Belê. Bes wextê em Bexda bûn, me hewl da. Yanî ez hingê bêjin peyvdarê lîsta wextê me beyanek di vê saet çû me de filayanê dî jî ew jî gel me rastiyan. Yanî hingê em hinde la hikûmet bûn, hindek muaraze bûn, dijayetî di navbera me van hêza de bû li Kurdistanê, bes li Bexda em êk bûn. Piraniya mesela de çend pirsek nebin, helwêstê me wekî hîna bûye lê piraniya bêjîn ew ew tiştê ku bi serê me dihat an çi budceyê bit çi bit em hemî êk bûn. Me daha beyanê dixwandîn Vî layê min êkê Yekgirtû bû, vî layê min êkê Goran bû, ê Komela bû, êketî bû, em hemî êk bûn. Vê carê hemiya hemî pêk ve yê di hikûmetê de ku mefroz e vê carê baştir bikin. Hêztir baye. Vê carê baştir çikî hemiyet êk hikûmet de. De ber xwe de yê li Bexda. Weke ennehu ev hikûmete ya bes ya filan part hizba siyasî ye. Yê dî Bexda havê dibayê jî kesê xwe pê netîne der. Ew wextê çûyne Bexda gele bêserûber çûne Bexda, mixabin heta nike jî, heta ku rewş vêrê jî têk çûy, neşiyan bigehine ê. Xîlafê di wan a niza kî dê bite serokê lîstê, riba bû kî serokê lîstê bit, hema bila bê serokî bit. Her lîstekî endamekî wa ew meclisa bilind a Peymaniya Kurdistanê. Ez dibêjim, ez dibêjim Her tiştekî bi serê me hatî nike vê vê dimayê navbera me û Bexda de xetayê di me ne, em ê kelwêst nebûn, Bexda keysa xwe li me dît. Mamosta, kak Azad dibêjîtin li pişt hikûmeta em bêjîn Ebadî hikûmeteka diya sîber heye, bêjîtin ku Nûrî Malikî destekê gelekê mezin bi rêvebirina vê hikûmetê de heye, hindî Nûrî Malikî hebît, rewş dê ev hebît û çend kesa bi gorê jî. Kurtî, cenabê te dibînît ku hikûmeteka sîber heye, Ebadî neşêt biryarekê bidet heta. Ew sîbera ku kak Azad lê dibêjîtin wê biryarê em bijîn okey neket. Xwedê wextê Malikî jî çi cara hikûmeteka wisa pêz nebû hemî gava biryar destî da bit. Ebadî wextê hatî Ebadî belê lawaztir e. Ew hikûmeta sîber ya kak Azad behs diketin bes bo teshîh Îran e ne Malikî ye. Yanî Malikî jî hevsalê wî jî hevsalê va hemî hemiya destê yekê de hêzeke Îran e li wêrê Îran çi bişte şia we diket. Lê ji hinde ji vî vî re berdetin. Wextê eve gelek guhê xwe nedetê êdî vê re berdet. Ew xwe dê vêk re berdadî bayê. Bes yê ku hikûmeta Iraqê û şia evro li Iraqê bi rê vedibest ez çi sirra aşkira nakim Îran e ji serê wê heta binê. Zor can e. Em pêdivî biryareka bi cur'ettirîn ya vê gavê çinku em û ereb nabîne bira wekî ku kak Enes bêjîtin ew metela kurdî je we bêjîtin kêt kamîra ya bi zincîra berde me te natirsî rojekê dê we bijît du roja dê bijît dê ka berde ka dê tirsin an dê yê bi cur'et. Ez ez bînim ev kombona vê dimayî hemî hêzê siyasî digel serokê herêmê pirsa referandûmê hate kirin. Pirsa referandûmê bêt em piştevaniyê lê bikeyn û madem Kurda navê navê wê îna bêt peşêman nebin. Heke navê referandûmê nehatiba û me negotiba xelkî me dey nekiriba baş bû. Baştir bû heke me nekiriba. Yanî yanî nabêjim baştir bû behs nekiriba. Bes me nekiriba jî çi nebû. Bes wellahî nike piştî me deng jê înay. Me gotiye em referandumê bikeyn. Em wextê nekeyn. Şikestina me. Dê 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 çi bêjine xelkî ku baw ev milet e heta pirsiyarkirinê jî ser pirsiyarê jî ê ku dunagirin. Em bêjin bila bête kirin bes kengî serkirda siyasî serkirdayetiya siyasî rewş derfet zanî harîkar zanî ku dewleta Kurdistanê ragehînin Bila hingê ragihîn. Ev sibe bitin piştî rojekê, piştî salekê, piştî deh sala, piştî 20 sala. Bes dê bo me geleka kirê dibit. Wekî milet em referandumê nekin çikî me gotî dê keyn. Zor can. Mamosta heger cenabê te peyveka dîmahîkî hebît bi kurtî tu şê kerem kî. Xwedê peyva min a dimahiyê her eve ye. Yanî ez silavên germ li vî miletê xwe ragir dikim. Ku bi rastî jî ser êş û azarê di xwe de, ser vê bêmûçeyê de yê xwe ragirtî û gazindeyekê jî ji dil ji hêzê siyasî dikem ku xwezî ew jî li astê vî miletî bane, vana jî berjewendiyê di xwe wextê berê xwe dene berjewendiyê di xwe yê teng berê xwe dawa çi miletekê çi miletekê xwe ragirê hey û ew bizanin jî wellahî ev milete Ev milete li wa bi qulp piştgîriya wa neket, keş wa bi çi naçin. Belê. Spas. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo heve jî gelek memnûn. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîvî dikem em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya xwedayê mezin da em bi xatira we.